وزیر کردستان مسرور مسعود مصطفی بارزانی روژا 2 آذار 1969 لگوند دیلمان یه گریدای قضای چومان لپاریزگاه هولێرێژ دایک بوو. بە شێهەری زێدە دە ژیانە خۆی زاروکتیە دەژی لە پەنابەریە لە ئێرانê دەرباز دکە. خوێندنە ئامادەیی jî لە ڕۆژهەڵاتê Kurdistanê تەمام دکە. خوێندەکارێکی gelekî zîrek û jêhatî bûye. Sala 1992 ji bo kurseke îngilîzî diçe Brîtanya. Piştre jî li paytexta Amerîka li Washington li zanîngehê zanistên siyasî dixwîne. Bawernameya master jî li ser aştî û çareseriya nakokiyan li heman zanîngehê bi dest dixe. Serokvezîr Mesrûr Barzanî ji ciwaniya xwe ve tebrîkarê siyasî dibe. Dibe pêşmerge. Sala 1988 beşdarî şerê Xakurkê dibe û bi xwe vîdyoya wî şerê jî tomar dike. Sala 1991 beşdarî serhildana gelê Kurdistanê bû û dîsa jî bi kameraya xwe wêneyên serhildanê digire. Piştî xelaskirina xwendinê êdî zêdetir tevlîkarê partî bû. Di Kongreya 12 ya PDK de sala 1999 weke endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistanê pê hilbijartin. Di heman salê de bû rêveberê giştiyê Ajansa Parastin û Hewalgiriya Kurdistanê. Piştre sala 2010 weke endamê Polîtbîroya partî tê hilbijartin. Di 8 meha heftan 2012 de jî bi pileya wezîr bû şêwirmendê Encûmena Asayişa Kurdistanê. Êdî ewlekariya gelên Kurdistanê kete ser milê wî û serpereştiya ewlekarî û hewalgiriya Kurdistanê kir. Mesrûr Barzanî karekî din baş kir. Di serdema rêveberiya wî de jinan bi awayekî fermî cihê xwe di nava dezgehên Asayişa Kurdistanê de jî girtin. Di dema şerê Daişê de Mesrûr Barzanî roleke gelekî mezin di parastina aramî û asayişa Başûrê Kurdistanê de lîst û jiyana xelkê di nava wî şerê mezin de di aramiyê de parast û Encûmena Asayişa Kurdistanê jî gelek planên Daişê hem li Kurdistanê hem jî li derveyî Kurdistanê eşkere kirin û hilweşandin û gelek grûpên girêdayî Daişê de jî roleke mezin lîst. Encûmena Asayişa Kurdistanê bi zaniyariyên xwe yên hewalgirî yên hûrbîn hevkariyeke berfereh bi hevpeymaniya navdewletî ra li dijî Daişê kir. Weke destnîşankirina bargehên Daişê ji bo bomba barankirina wan û encamdana gelek operasyonên emnî bi şêweyekî gelekî profesyonel û serkeftî birêvebir. Sala 2005 dezgeha xêrxwaziya Barzanî damezrand û ji bo alîkariya koçber û penaberan hem di nava Kurdistanê de jî hem jî li dervayî Kurdistanê alîkariyeke gelekî mezin wê dezgehê pêşkêş kir. Alîkarî gihan de Kobanê, gihan de Wanê li Bakurê Kurdistanê wê dezgehê. Mesrûr Barzanî di dema nivîsandina destûra Iraqê de jî hevkar û alîkarekî gelekî zîrek û jîhatî bû ji bo serok Mesûd Barzanî li Bexdayê. Di kanûna 2013 da bingeha zanîngeha Amerîkî li Kurdistanê li bajarê Duhokê danî damezrand niha jî serokê emîndarên wê zanîngehê. Roja sê kanûna 2018 ji aliyê partîva PDK ji bo posta serokwezîrê kabîneya nehem ya Kurdistanê hate destnîşan kirin. Roja 12 Hezêrana 2019 jî ji aliyê serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ve ji bo pêkanîna kabîneya nehem bi merasîmeke gelekî mezin hate erkdar kirin. Mesrûr Barzanî zewicî ye, bavê sê kur û keçekê ye. Ji bilî zimanê Kurdî baş bi îngilîzî û farsî dizane, erebî jî baş dizane. Serokwezîr Mesrûr Barzanî ji sporê jî baş hez dike. Berê êrişberekî jî hatî bû di lîstika futbolê de. Baş gol davêtin. Lê niha zêde mecalê nabîne di futbolê de ji bo ku bilîze. Bêguman futbol zeman dixwaze. Lê ew weke bavê xwe Serok Barzanî pir ji xwendinê hez dike û bê navber jî pirtûkan dixwîne.